Niha jî di derbara vegera koçberên Serê Kaniyê de taybet ku di dema dawî de bûye cihê nîqaş û ketiye rojeva her kesî û koçberên Serê Kaniyê jî bendê ne ku vegerin cû warên xwe vegereke bi ewle. Endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco bi me re amade ye. Birêz Mihemed dema te xweş be. Niha diviyabû ku roja pêncşemê koma yekem ya koçberên Serê Kaniyê vegeriyaba cih û warên xwe lê ev veger hat talokirin. Sedema vê talokirinê çi ye û li gorî agahiyên li ber destê we wê koma yekem kengî vegere Serê Kaniyê? Belê dema te û hemû temaşevanên Rûsê xweş be. Yani yek wek te jî amaje bi koçberê Serê Kaniyê xebatekî de ne ku ew bikaribin wekî ewlehî vegerînin bajarê Serê Kaniyê. Ji bo ku li gorî amadekarî ku hatin kirin, pêwîst e ku roja pêşema kar amadekariya hatin kirin ku roja 300 nîvê de ji ber ku hinekî derengmayîn ji aliyê bersiv ji bo amadekariya hatin kirin jî hatin kirin, ev jî ne amade bû yani derengiya şevê roja çarşemê saet şeşan hat ragihandin ku êdî dibe kerwan sibe binekeve. Hinekî ne amadekarî çêbû. Mesela amadekirina me dît em tê nagihîjin. Lazim e tê pêkirin. Ji bo jî me pêşniyar kir wekî komîteyê ku bê paşxistin vegera wan heta roja duşemê. Yani ev paşxistina hanê jî bi pêşniyara Komîteya Pêşberî Serê Kaniyê hate qebûlkirin. Ji roja pêncşemê û şemî û îro jî berî çar xebat û dîtinê rojê bi sedan xelkê me piştgirî kirin. Em hinekî beyanatê wan ango nasname û hebûn em bi temamî dadikin ji bona ku em bikarin roja duşemê dawî kirin pêk bê ku pirsgirêkek lojîstîkî bê ku pirsgirêk derkevin. Xelkê xwe bigihînin Serê Kaniyê. Belê niha beriya çend kêliyan koçberên Serê Kaniyê li pêşiya parêzgeha Hesekê li wir xwepêşandanek li dar xistin. Daxwaza koçberan çi ye ji bo ku vegerin cih û warên xwe hem jî di nava nirxandinên wan behsa alîkariyê dikin. Ev yek wê çawa pêk bê? Ana rast e ev Yani xelkê me Serê Kaniyê xwepêşandan ez şevanên nîvê hemû yani ew kesên ku li nava gundewarê Zirganê ne ê Tiltemir in piraniya wan ê van xetanan e îro li pêşiya parêzgeha Hesekê kom bûne ji bona mersela tawîda yani me wekî komîte rastî jî me gelek caran xwest yani dema ku em dikin me digot em komîteya koçberê Serê Kaniyê em ê Nûnertiya daxwaza gelê xwe yê Serê Kaniyê bikin. Me him ji hêza yanî him ji rêveberiya xweser hem jî ji kesên pêwîndar e me me mijara alîkariya xelkê Serê Kaniyê xwest. Yanî hûn tev da zanin Ronahî TV gelek caran bûyerên hundir Serê Kaniyê de dizîna malan, pencereyên wan, xerabkirina malan, şewitandina malan aniye ser kanala parve kiriye. Yanî ez dikarim bêjim 80% jî Serê Kanî wêran bûye. Xirab bûye. Malên xelkê xirab bûne, pencereyên wan tune ne. Yanî yekî ku berê xwe bide bajarê Serêkaniyê herî kêm herî kêm pêwîst e ku 5000 dolar cem wî hebe heta bikaribe yanî mala xwe ji nû ve ava bike. Yanî wisa em bibêjin bi rengekê îsafî çunkî ne kerebe tê de hiştine, ne derî tê de hiştine, ne em bibêjin xetên avê tê de hiştine. Tiştek nehiştine heger ji destê van komên ê ku malbatê ser ê ku destê xwe dayîna ser malên Kurda Heger ji destê wan bihatane wê dîwar rakirana û biçiyandana. Me rastî jî ev raporekî bi zelalî taxên ku herî zêde zirar dîtine taxên Kurdan in. Me ji Rêveberiya Xweser jî xwest. Derfeta Rêveberiya Xweser tenê hebû ku tenê nêzî 1000 dolarî alîkariyê pêşkêşî xelkê Serêkaniyê bike. Me ji hikûmeta Sûrî jî xwest hikûmetê xwe neda ber tu alîkariyekê. Gotin îmkaniyê me tune em nikarin pêşkêş bikin. Dema ku ev meseleya 1000 dolarî ji bo xelkê hate ragihandin, xelk nerazîbûna xwe da û em wekî kes jî em wekî komîte em rewa dibînin. Yanî hinekî tiştine daxwazê xelkê hene lê ne bi şêwazekî ku hinek dixwazin mijara Serêkanî û vegera Serêkanî hemû bi madî ve bidin girêdan em dijî wê yekê ne. Yanî îro roj ji bona me vegera sindir Serêkanî ye. Rêgirtina li ber guhertina demografî li bajarê Serêkanî ev ji bona me sereke ye, ji bona me xetekî pir sereke ye. Mirov dikane bi rêyên cuda, bi şêwazên cuda bikaribe hîn jî daxwazê xelkê Serêkaniyê bigihîne parêzgeha Hesekê, bigihîne Rêveberiya Xweser. Çimkî rastî jî mirov bibêje her çendî kêmanî hebû jî lê heta niha hikûmetê xwe nedaye ber yek tawîzek ji bo xelkê Serêkanî. Tenê Rêveberiya Xweser e. Û hûn jî derfetê Rêveberiya Xweser dinas dikin piştî ev pevçûnên ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûn, guhertinên Rojavayê Kurdistanê çêbûn, mersera deriyên sînor e, mersereyê em bibêjin gumrig e, mersereyên bitrolê ye, yanî hemû piraniya wê ketine destê hikûmetê. Rêveberiya Xweser got, rastî jî eger derfeta me heba wê zêde alîkarî bidana xelkê, lê tenê vî rengê anî. Ji bo jî ana xelkê me îro yên kampên lên kampan bi cî bûne, ku piraniya wan ji xeta Zirganê ne xeta Tiltemir in, berê xwe dana parêzgeha Hesekê bi şêwayên cuda xwepêşandan kirin. Em weke komîte rastî jî me ji xelkê xwe re got em bikaribin bi şêwayekî baştir, şaristanî, hedaret em bikaribin dengê xwe bigin. Çimkî ez dixwazim wê jî bêjim gelek kes ana hene dixwazin dosya vegera serê kanî bidin seknandin bi şêwayên cuda. Em dijî wê yekê ne. Yanî ev serê heft salan e kesên ku deng ji wan nedihatin. Heft salan e qet rojekê negotine em ji serê kaniyê ne, îro derketine ser navê xelkê serê axaftinan dikin û berê xelkê serê kanî didine cihên nediyar e, xerabiyê çêdikine. Ê em li dijî van xerabiyê hanîne, em naxwazin xerabî çêbibe. Xewna xelkê serê kanî heft salan ku îro vegere bajarê serê kanî rast e, tawîz kêm e, tiştên ku têne pêşkêşkirin kêm e ji ber ku wêraniyekî pir bajarê serê kanî heye. Lê gelo em çi bikin em ger venegerin bajarê xwe ma em ê bajarê xwe ji nû ve ava bikin yanî em ê vegerin nava bajarê xwe gelek rêxistina soz dane gotine dema hûn vegerin em ê li ser erdê alîkariyê bi xelkê re bikin mersere derî ye mersere pencerên malan in em ê vê alîkariyê bikin. Destê geleka tê de heye, piraniya wan jî em nas dikin pîlankirî ne, ji alî hinek komên çekdar, ji hinek komên bi dewleta Tirkiyê hene, dixwazin di riya pevçûna re, di riya xwepêşandan re rê li ber dosya vegera serê kaniyê bigirin û em wekî komîte em li dijî wê yekê ne, em bi daxwaza gelê xwe yê rewa ne, bi daxwazekî ku aştiyane, zagonî, ewlî ku xelkê me bikaribe vegere û tawîzekî baş ji bona wê em doza wê dikin û em daxwazê wê jî dikin. Civînê me bi kîjan cilên rêveberiya xwesa yan hikûmeta Sûriyê çêdibe, em bi awayekî aştiyane bi belge daxwazê xwe dikine. Lê bi şêwayekî êrîş û gef û axaftin, ev ne çanda xelkê Serêkaniyê ye, hêvî dikin ku xelkê me neyê xeftekên kesan. Ji ber ku dosya Serêkaniyê ketiye mijara koç vegerê ye, êdî gelek hewldan hene dixwazin vê yekê vala derxînin. Daxwaza me jî di rêya Ronahî TV re xelkê me bira bê ser riya bira bê ser yanî riya xwe yî rast ya ku dixwastin serê kaniyê vegere êdî bes e ji nava çadiran de êdî bes e heft salan di nava van germahiya zêde zivistanekî gelekî dijwar zarokên me heta niha pêşeroja wan ne diyar e ji bona wê em vegerin bajarê xwe em ê bi hev re bajarê xwe ava bikin em ê gelek zor û zehmetiya bibînin. Me berê wekî komîte jî gotibû dema em vedigerin bajarê Serêkaniyê, em dizanin bajarekî wêrankirî ye, xerabkirî ye, dizî lê tê de çêbûye, lê îro ro dema em gelê Serêkaniyê em hemû bibin destek, em hemû alîkarî hevdu bikin, em ê bikaribin bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Em li dijî wê yekê ne ku xelkê me hinek dixwazin berê xelkê nedin Serêkaniyê, guhertina demografî çêbibe, gelek kes hene ji hundir Serêkaniyê rûniştine, naxwazin ji Serêkaniyê derkevin. Awana kesên ku ji taxa Xiwêran û Tilhemîsê destê wan jî di xwepêşandana, destê wan jî li îsyana ku li hemberî rêveberiya xwe ser li hemberî parêzgeha Hesekê heye, destê wan jî tê de heye. Em jî naxwazin gelê me berê xwe bide cihekî şaş yani. Belê. Niha hikûmeta veguhêziya Sûriyê çima bersiva van daxwazên koçberên Serêkaniyê nade û çawa nêzîkî dosya koçberên Serêkaniyê dibe? We gelek civîn jî bi rayedarên hikûmeta veguhêziya Sûriyê li dar xistine, ew bi xwe çawa nêzî vê mijarê dibin? Yanî hikûmeta Sûriyê a demkî heger bi ya wê ba ev koçber jî venedigeriyan. Yanî ne mijara Serêkaniyê, mijara mijara Girê Spî û hûn jî zanin, temaşevan jî zane. Heger ne zextên Rêveberiya Xweser ba, heger ne zextên Hêzên Sûriya Demokratîk ba, hûn dizanin şanda dawiyê ya Fermandarê Qesedê Birêz Mezlûm Ebdê û hevala me Îlham Ehmed dema çûna Şamê mijara koçbera xiste zextê, hikûmet ji bo wê gavan bavêje yanî. Ji bo wê hikûmet di mijara vegera koçberan de sariye hetanî yanî heger bixwaze dikane alîkarî bike. Ji gelek deverên Sûriyeyê din ku bi koçberan re alîkarî kirin. Çima ji dema. Koçberên Rojavayê dema ku dibin koçbera Efrîn û Serê Kaniyê hikûmet gava navêje em wê yekê jî dibêjin. Li bersiva wan ev e. Ez dixwazim bersiva wan aşkere bibêjim. Dibêjin wêran kiriye, hemû Sûrî xerab bûye, hemû Sûrî koçber bûne, em alîkarî hemû ya bikin yanî me re dibêjin yanî. Ji bo wê jî eva hicet in, bihane ne. Eger bixwaze dikane anha jî alîkariyê bi xelkê Serê Kaniyê re bike û herî kêm herî kêm yanî ana ev tişt heye. Ana hinek mal hene di hundir Serê Kaniyê de hin jî derî pencerê wan hene yanî. Ê ev malbatê malî ku kê derkevine di plankî de divê heftiya malên ku hundir Serê Kaniyê de ew ew malbatên çekdar ê ku di hundir Serê Kaniyê de wê derkevin. Ê li pêşiya çavê wan hêzên ewlakîna Serê Kaniyê Deriyê xelkê vedikin û derbasî yanî ji serê kaniyê derdikevin. Ma nikarin rê li ber vî şî bigirin. Ma nikarin ast yanî êdî sînonekî ji dizî, wêrankirî û şewitandinê deynin. Gelek deng li cem dibêjin heger hûn pera nedin me em ê berî derkevin em ê malê we hemû bişewitînin. Yanî mane ji bo jî hikûmeta Sûriyê ji bo xemsariyê mijara serê kaniyê koçberê serê kaniyê digire dest. Ji bo wê jî ji gelek aliya îro şerê xelkê Serêkaniyê tê kirine. Em dibê bin wekî xelkê Serêkaniyê. Dibe em vegera le wekî armancekî xwe sereke bigirin û em rê li ber bigirin pîlanek heye ku ku guhertina demografî li bajarê Serêkaniyê çêbibe. Îro rêjeya Kurda li hundir Serêkaniyê beriya ku dagir bibe 50% bû. Îro rêjeya Kurda 1% e li hundir Serêkaniyê. Ji bo navê ez dixwazim xelkê me vegerin em zanin em zor û zehmetî bibine. Kê Bi ma gotinekî şêxê me Murtnewî hebû, Şêx Mehsûmê Xeznewî hebû, digot, Maf ne sedeqe ye ku xelk bide te. Em li malê xwe rûnin û em bibêj gazincan bikin, em bibêjin bira hikûmet me vegerîne, hikûmet tawîzan bide me, hikûmet malê me çêbike, nake. Em pêwîst e bi xwe tekoşînekê wê bikin, em pêwîst e bi xwe berxwedanekê wê bikin, em serê kaniya xwe ava bikin. Yani ji bona wê hikûmet xemsariyek li vê mijarê diye û destê wê jî di gelek planê xirabkirî di hundir serê kaniyê de heye yani. Belê, niha te jî behsa hin kesên ku dixwazin xirabiyê derxînin û vê vegera koçberê Serêkaniyê asteng bikin. Herî dawî kampanya ji bo xweparastina xelkên Serêkaniyê hat destpêkirin. Kampanya piştevaniyê ji bo we hûn vê kampanyê çawa dibînin? Yanî em destekê didin yanî kîjan kampanyek ji bo alîkariya xelkê me yê Serêkaniyê Kîjanê rêxistin bin, sazî bin, partî dibin, dezgeh dibin bixwazin alîkariyê bi xelkê serê kaniyê re bikin. Xelkekî rastî jî heft sal wêranî, talanî gelekî li bare dît, gelek zor û zehmetî dît. Destek didin û em hêvî jî dikin û em daxwaz jî dikin ku gelek rêxistin hene, derfetê wan hene dikarin alîkariyê bi xelkê serê kaniyê re bikin. Îro îro dema em bikaribin min bi min destekê bidin va xelkê xwe yê serê kaniyê û xelkê xwe vegerînin yanî. Ana gelek rêxistin serê kaniyê de ne kar bikin li benda xelkê wê ne ku xelk vegerin yanî ji bo wê jî em dibêjin yanî ev kampanyên vî rengî rastî jî gelekî baş in hêvî kampanya gav bi gav mezin bibin ji bo xelk bikaribe vegerê serê kaniyê û heger pîlanekî cuda dernekeve heger pirsgirêkekî dinê dernekeve em wekî komîte amadekariyên me hene gelek bercî hene ku roja dişê bawekî baş em xelkê xwe vegerin. Û em wekî Komîteya Koçberê Serêkanî em ê bi xelkê xwe re bine. Yanî em bibêjin ev daxwaniyên cuda derdikevin, dibêjin ewlekariya hundir tune ye, dibêjin kesek nade pêşiya xelkê Serêkanî, ev ne rast in. Em wekî komîte em ê bi wan re bin, hêzên ewlekariya hundirîn jî wê bi wan re bin, şanda hikûmetê jî wê bê derbasî Serêkaniyê bibe. Ji bona wê Em di hêvî dikin ku bi desteka ev kampanyên vî rengî yê alîkariyê û ewlekariya hundir Serêkanî bidin, em ê gav bi gav Serêkaniyê çawa ku 2013 me piştî şer û pevçûnê di hundir Serêkaniyê de xelkê Serêkaniyê bajarê xwe rizgar kirin, ji nû ve dan destpêkirin, baweriya me heye xelkê me careke din ê vegere bi yekîtiya bi hevgirtina civakî ya hundir bajarê Serêkaniyê de wê bikaribe careke din ê Serêkaniyê weke bajarekî Bihuşta Rojavayê Kurdistanê wê bikaribe ji nû ve aktîv bibe, kar da ji bo hemû parêzgeha Hesekê jî bike. Belê. Niha koçberên Serêkaniyê di kampa de behs dikin, dibêjin heta vegereke bi ewle pêk neyê nikarin vegerin cih wanê xwe. Te jî behsa vê yekê kir. Xebatên rakirina mayînan, misogerkirina ewlehiyê 100% çi qeyse niha bi dawî bûye ku xelk karibin vegerin û heta niha çi qeyse koçberên Serêkaniyê navê xwe qeyd kirine ji bo vegerê. Ana ji bona mersela mayînan ev xebat hîn bê navber berdewam dike. Bi temamî em nikarin bêjin mijara an rêyên sereke vebûye. Yanî heta anha ez bibêjim riya di navbera Til Temir û Serê Kanî rast rê hîna kar ji bo wê tê. Ê dema em koçbera vegerînin ji em ê bigin Menacîr, ji Menacîr derbasî em bibin gundê Aliyê Wan û Til Helafê bibin wê wê rekê xelkê me vegere. Ji bona ev riyên hane ewlehî heye yanî. Ana mijara ewlehî ez dixwazim tim jî hêzên ewlekariya hundirîn ango em ne daxilî Birêz Siyamed Efrîn jî, Merwan Elî jî ev yek gotin ku em garantorê didin hemû xelkê me yê ku bixwaze vegere Serêkaniyê ku tu kes wê li pêşiya wan neyê astengkirin, wê tu kes ji bo lêpirsîn û girtinê neyê çêkirin ji ber ku hevhengiyekî gelekî xurt di hundir Serêkaniyê de heye, bi hêzên ewlekariya hundirîn Serêkaniyê de heye ku xelkê me dema vegere parastina wan jî bi awayekî ewlehî bê kirin. Ji ber hûn dizanin hêza ewlekariya hundirîn a bajarê Serêkaniyê bi parêzgeha Hesekê ve girêdaye, xwe ji parêzgeha Hesekê û wana ji bo qeydkirina do ji bo kesên ku wê di kewanê yekem de here hinek masî di destê wan de hebûn me ew jî temam kirin. Heta niha navên ku bixwazin di kewanê yekem de 640 lê û sibe yanî roja dijberê xwe bide serê kanê dibe hejmar ji vê kêmtir be. Ji ber gelek me hinekî rewşa tenduristiyê hinekî ne amade ne ku anha berê xwe bidin zanîn. Lê armanca me sereke ev e ku em roja duşemê kerwanekî birêxînin berê wê bidin serê kanî ji bona ku ew ê hundirê serê kanî de jî derkevin. Bi vî rengê hanê kar wê piştî wê jî yanî piştî ku kerwanê serê kanî birêkeve roja û çarşemê em ê weke komîta koçberê serê kanî navên ê ku xwe qeyd nekirine. Gelek xelkê me serê kaniyê hene li bajarê Qamişlo ne, li tevahiya Rojava, li Kobanî, li Reqayê hene navê xwe qeyd nekirine. Yanî tê negihaşt ku navê xwe qeyd bikin. Em ê careke din ên dosye yanî qeydkirina navan dest pê bikine ji bo kesên ku nav nekirîne. Texmîn heye ku hejmara xelkê serê kaniyê hîn jî vê zêdetir be yanî ji 13,000 derbasî 14 û 15 hezarî jî bibe. Belê, niha rewşa kampên koçberên Serê Kanê bi çi awa ye? Di dema dawî de gelek zehmetî tê kişandin, bi derketina rêxistinên mirovî jî êdî ev bar li ser wan giran bûye. Xelk niha di nava wan kampan de zehmetiyên bi çi rengî jiyan dikin û divê bi lez ev mijara koçberên Serê Kanê çawa were çareserkirin? Ana mijara kampan ev hema ez dikarim bibêjim ji heyva Adarê heta niha gelekî zehmetî û astengî li pêşiya xelkê me yê Kurd. Yek mijar mijara avê ye, mijara nan e, yanî em bibêjin pêyên rojane yê xelkê me yê serê kaniyê jî li kampan zehmetî tê peydakirine. Gelek rêxistina karê xwe daye rawestandine bi hiceta ku êdî em nema kanin kar bikin nemaye. Tenê ana rêxistina aktîv li kampa Serêkanî û Waşokanî heye û hinek rêxistinên biçûk in. Ew jî gav bi gav berê xwe didine Serêkaniyê. Dixwazin êdî xwe ji kamp vekişînin. Xelkê me jî vê yekê hinekî gazin jî ke heq e, mafekî wan heye. Îro di kampa de jiyan dikine dibe alî xizmetê hebe. Ji wê pirsgirêka elektrîkê a herî zehmet e di nava kampan de. Hûn dizanin mersela elektrîkê parêzgeha Hesekê Bi taybet li bajarê Hesekê ev serê du salan bi temamî qut bûye, rojekê jî nehatiye. Berê li kampan hema heşt saet ya heft saet ya giştî dihat, yan ew elektrîk jî kêm bûye û jenatora jî tenê şeş saetan ê xelkê me şeva kampê de zor e yanî çadir e, neylon e yanî ew ew deqeya ku kerebe vede ji hundir va çadir zehmet. Ji bo wê jî em dixwazin êdî dosya Serêkaniyê Êdî çareser bibe rastî jî yanî ma qey xelkê me razî ne di nava kampa de jiyan bikin, ma di nava van kona de jiyan bikin. Zehmetiyek gelekî heye. Kes Kurd wisa berê me gotiye kes naçe birînê kesî derman nake. Em mecbûr in weke xelkê ser bi destê xwe birîn wan bikin, bi hevgirtina xwe ya civakî em destê xwe bidin hev û em ev êş û zehmetiyên ku em jiyan dî dawiyê lê bînin. Wan vegere yanî heger bawer dîwarê li malên me mane jî hema baştir e ku mirov di va çadiran de jî bike. Çadir gelekî rewşa wan zor û zehmetî heye. Hêvî dikin ku di demê de planên me heye wekî komîte ku xelkê me yanî nede av van rewşên xerabên dixwazin xerabiyê çêkin li derve rûniştine ne xema wan in yanî jî bi nav xelkê Serêkaniyê nas nakin. Ka kî ne, çawa ne, berê xelkê Serêkanî em em dijî wê yekê ne, em dibêjin xelkê me bira bi hev re em vegerin bajarê xwe, em ji nû ve ava bikin. Êdî dawiyê li va jiyana kampan bîn ji ber ku rêxistin û dezgeh û munazame jî êdî li kampan nemane. Êdî xelkê me rewşekî pir zehmet jî em hêvî dikin ku êdî em roja duşemê bi hev re ev qeyê yekem ê ku navê wan hatine qeydkirine em bi hev re berê xwe bidin serê kaniyê û piştre em karwanê dudê û sisiya jî êdî heta beriya niha nehê cotmehê em êdî dost koçberê serê kaniyê bigirin. Êdî em nema behsa kamp serê kaniyê waş û kaniyê bikin êdî em behsa bajarê serê kaniyê bikin. Belê. Niha Birêz Mihemed piştî vegera xelkê Serêkaniyê divê têkoşînekî çawa bidin meşandin ji bo misogerkirina mafê xwe di hundirê bajarê xwe de hem çawa xwe birêxistin bikin ku karibin ji nû ve bajarê xwe bidin avakirin? Yanî ana ez wê jî em dibêjin dema xelkê me vegere Serêkaniyê ne ku hema me, ne ku her tişt destê me de ye, ne ku her tişt weke berê ye yanî bi 2019 ye na. Armancekî me heye bajarê xwe weke armancekî sereke ku em rê li ber demografî bigirin. Ev xetekî me sereke ye. Duyem îro hundir serê kaniyê de bajar bi rê ve dibine. Çi ji xizmetguzariyê, ji alî tenduristiyê, ji alî şaredariyê de, ji alî aborî de, ji alî bajêr ve, ewlehiyê, perwerdehiyê, evana hemû piraniya wan ne ji serê kaniyê ne. Xelkê me dema ku em vegerin serê kaniyê, em hebûna xwe li wê de kir ser erdê pêk bînin, em ê bikaribin gel biya xwe jî bikine yekê. Çimkî rêjeyekî pir mezin koçber bûye. Em ê doza mafê xwe bikin. Mafê xelkê serê kaniyê heye ku rêveberiya bajarê xwe bike. Ê em rê nedin kesên biyanî bên rêveberiya bajarê me bikin. Kî ne û çi ne ji kur hatine ne diyar in yani. Êdî yani em ê sînoran li vê rekê deynin. Ê na wela em em ana li kampaya em li Hesekê rûniştibûn em filan kes bê guhert û bira viya xwe de be gotina yekem ê ji me re bêjin ka werin ser erdê piştre van daxwazan bikin. Ji em ê em vê armanca me dema em vegerin em ê em ê her tişt dawî nebûye. Yanî ana mijara xelkê serê kaniyê dema ku xelkê me vegere tişt temam bû xilas bû nevê. Armanca me sereke me got em vegerin li ser erdê hebûna xwe pêk bînin piştre bi awayekî cuda tekoşîna me wê berdewam bike. Berxwedaniya me wê berdewam bike. Em ê rê nedin sazî û dezgehên me bi kesên biyanî bi rê ve bibin. Em ê rê nedin ewlehiya bajarê me têkevin dest dinya yanî. Xelkê serê kaniyê bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryaniyên xwe, bi hemû pêkhateyê xwe mafê wê heye bajarê xwe bi rê ve bibe. Ji alî ewlehî, ji alî xizmetguzariyê, perwerdeyî, tenduristiyê ve yanî. Dema ku em bibêjin hemû saziyên bajêr têkevin destê xelkê serê kaniyê wê ba wê karekî baş ji kaniyê bikin. Ev ên kesên ana di hundir serê kaniyê de heft salên serê kaniyê dagir kirine tu bala xwe bide wêne serê kaniyê tê hemû wêran kiriye, xerab bûye ye. Ji ber ku karek ji bo serê kaniyê nekir, ne bajarê wan, dilê wan ser serê kaniyê e. Heger agir bi bajarê serê kaniyê jî keve nayê ji xelkê wê ne. Ji bo wê jî dema em ve manca kuştinekî me, berxwedanekî me wê herekê tenê nayê ber çavê me. Ji bo wê jî dibe em ji bo vê jî amadekariyên me hebin, xebatên me hebin ku hundir serê kaniyê em bi şêweyekî cuda Behsa maf û hebûna xwe bikin di danê. Belê. Mihemed di dawiyê de weke Komîteya Koçberên Serêkaniyê hêvî û bangê we û daxwazê we ji bo vegereke bi ewle ji van koçberan bi çi awa ye? Yanî em dawiyê de dîsa em dibêjin Komîta Koçberê Serêkaniyê ji ji we ye, ji xelkê Serêkaniyê ye. Em tiştekî me em ji xelkê cuda bin tune ye. Dibêjin menî wisa êrişî ser me komîte hene. Yani ez te ev derfet da me em ji bo hinekî helwesta xwe weke komîte jî zela bikin. Yani êriş ser komîta me hene. Em xelkê serê kaniyê ne. Kesê divê hatiye. Bexş Bawek heta ji me hate xwestin me dengê serê kaniyê xelkê serê kaniyê gihandin cihê berpirsiyar. Carna bi zor û zehmetî jî hatine kir. Wellahî malê me jî hemû xirab bûne. Eger ê xelkê ez xwazim wê jî bijim. Heger belkî hinek kes wisa êrişî me jî dikin. Eger derî û pencerê hinek malbata çûye mala me ez behsa yê xwe bikim firokê dewleta Tirkiyê lê xistiye piştî wê bendoza hatî hemû rakiriye talan kiriye mala me yanî ev ez dizanim jî 1000 dolar 2000 jî têre xelkê nake. Lê dema em dibêjin komîte dixwaze kesek li pêşiya astengiya vegerê nebe astengî. Em bi şêweyên cuda, bi awayekî cuda bikaribin daxwazê xwe bigînin berpirsên rêya xweser yan hikûmeta Sûriya demkî. Ji bo jî banga min xelkê heye neyên neyên lîstika hinek kesan. Ev ê bana xwepêşandin, ev ên ku berê xelkê didin ka kî ne? Çima dernakevin ragihandinê nabêjin em kes ev in yanî hemû kesên plankirî ne. Gelek kes anha li hundir serê kaniyê berê xelkê didin xerabiyê ji bona ku rê li ber kerwanê yekem bigirin ya ku plankirî roja duşemê vegerin. Ji bo jî daxwaza min xelkê me ji serê kaniyê û baweriya me bi xelkê serê kaniyê heye ku em bi awayekî cuda bikaribin daxwazê xwe bigînin û em çi dibe bila bibe dibe ev kerwanê yekem ya roja duşemê xwe bidin serê kaniyê gav bi gav tiştên ku em bixwazin Belkî hemû em nikaribin bi dest bixin, bikaribin hema nîvê wê jî bi dest bixin yanî nîvê din jî em ê tekoşîn ji bo ku em bikin mafê xwe bi temamî. Belê Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê spas li ser van axaftin nirxandinê gotin me re parve kir hêviya vegereke bi ewle ji tevahiya koçberên Serêkaniyê re.